Navê min Ferîde Îbo, endama Komîta Amadekar ya Hilbijartina ser astê Kantonê Efrîn Şehbe. Ev sê meh ne me dest bi vê karî kir. Ji ber ku eqd îctîmaî piştî hate erêkirin û dakete pratîkê, dibe ku ev eqd îctîmaî yê ku hate erêkirin û kar li ser were kirin ji vir hada. Dibe ku di her saziyek hêdî di gor pîvanên eqd îctîmaî, gor bendên eqd îctîmaî kar û xebatê de were meşandin. Ev yek jî wê bi rê hilbijartina were çêkirin. Li ser wê esasê jî ev komîta ku em tê de cihê xwe digirin, em 5-6 heval tê de cihê xwe digirin. Hazirtî întîxabatê pêşwext hatin kirin. Ji destpêka azarê de me dest pê kir. Întîxab li ser esasekî însanê ku xwedî pîvanê rêxistinî bin, însanê ku xwedî li nirxê şehîda parastina nirxê şehîda bikin, însanê ku girêdayî xeta azadiya jin bin, girêdayî projeya netewa demokratîk bin, girêdayî fikr û felsefa Rêber Apo bin. Ji ber ku ev destkeftiyên şoreşê yê ku heta niha em di nav de Gihîştine vê astê, hêdî rengê siyasetê, rûçikê siyasetê li dinya alemê digerînê, di saya fikr û felsefa Rêber Apo de bî. Li ser wê esasê jî destpêkê me hazirtiyê hilbijartinên navxweyî ê xwe ser kirin. Me got însanê ku kanibin li gor pîvanê ku hatine dînandin, însan kanibin di hundir şaredariyê de cihê xwe bigirin. Li ser wê esasê jî piştî mehekê ji kar hilbijartinê me yê xweser hatin hazirkirin û hate çêkirin. Di hundir hilbijartinê me yê xweser de pênc belde hatin girtin dest. Di vê pênc beldana de di her navçe beldeyekê hevalekî jin dengê herî bilind girtin hew hat hazirkirin ji bo di întixabatê giştî de jî weke namzet weke mureşeh hazir bê xwe bireşînê întixabatê giştî. 27ê Nîsanê Hilbijartinê me yê xweser hatin lidarxistin. Di navçeya Şêrewa de, belda Şêrewa de eval Esûm Hemedê dengê yekemîn girtin. Di navçeya Tirifetê de heval Fatmê Behîr dengê yekemîn girt. Di Fefîn de heval Gelewêşê Silêman dengê yekemîn girt. Belda Ehdes heval Rozelîn Koşen dengê yekemîn girt. Di Ehrezê de jî heval Îmen Toko dengê yekemîn girt. Ev pênc hevalê ku dengê yekemîn girtine li ser astê pênc belda hazirtiya wan hat kirin ji bo di întîxabên navxweyî yê giştî re jî derbas bibin. Deng bi dengê xwe ji gel bigirin, bi erêkirina gel, bi razîbûna gel, bi dengê gel Ji bo hevna derbasî ser erkê xwe bibin. Di 30 Nîsanê de hilbijartinên navxweyî yê giştî hatin lidarxistin. Li ser wê esasê jî ev pênc hevalê jin carekî din di hilbijartina re derbas bîn. Li kêlekî hevalê xurt yê ku hatine hazirkirin ji bo bibin mureşeh. Întîxabê ku derbas bîne astekî wê pir xweş derbas bî ji ber ku hazirtî jê re hate kirin. Gel bi moralekî mezin, bi îradekî mezin, bi hezkirinekî mezin berê xwe dan sindoqa û çûn însanê ku munasib dibînin hilbijartin ji bo bibin nemzed di întîxabatê dew yekî Hezîranê de. Ev însanê ku deng girtine hevalekî jin hevalekî xurt di nahiya de deng ê yekemîn girtin. Ev heval cara dawiyê wê di întîxaba dew yekî Hezîranê re derbas bibin. Li ser wê esasê jî em wek komîta giştî û li kêlekî me di her beldekê de komîtekî ji beldê jî hate avakirin. Yê ku di hundir vê komîtena de cihê xwe digirin hevalê me Kongra Star, PYD. Hinek partî jî piştî ku yekîtiya partiya hate çêkirin ev hevalê di nav partiya de cihê xwe digirin. Em wek herêma Şehbe wek kantona Şehbe yê ku bi me re dir vê hilbijartina de cihê xwe digirin di vê hemlê de bîn alîkar destek dan û endamê wan jî werin reşandin weke nemzet PYD Partiya Pêşerojê. Partiya Tehaluf, Partiya Konferans û em weke Kongra Star em bi hev dira. Piştî ku hev hevkirinek hate kirin hêjmarê ku kursiyê ku werin girtin ji her partiyekî de hate diyarkirin. Eqd hat çêkirin, ev eqd derbasî mufewediyê bî. Li ser vê esê jî em giştî bi hev dira ketin liv û tevgerê. Bi hev dira em vê hemlê întîxabata dest pê dikin. Ji ber ku di bin dirûşmeya Hevbendiya gelan û jinan ber ve azadiyê ve întîxab ê li ser vê esasê werin çêkirin. Dema ku em dibên bi yekitiya gelan û jinan ber ve azadiyê ve, dibê ku hemû pêkhate, hemû partiyê heyî di hundir herêmê de cihê xwe vê întîxabatna de bigirin, em bi hevdu re derbasî ser sindoqa bin. Li ser vê esê jî yekemîn karê ku di vê derê de em niha dimeşînin û berdewam e karê me, Komîteyê ku me hatin çêkirin komîn bi komîn, mal bi mal derbasî mala bîn. Di derbaskirinê mala de di vê hemleyê ziyareta de bi gel hate naskirin, întîxabê werin çêkirin, ev întîxabê ku bi ser kevin ê bi dengê we bi ser kevin, bi îrada we bi ser kevin. Heger win dengê xwe bidin, win dengê xwe didin xwe. Em weke rêxistin em dengê xwe didin xwe. Ev mijarna bi gel re hatin parvekirin. Piştî ku hemleyê ziyareta bi dawî bî, li taxa civîn hatin lidarxistin û ev civîn hîn berdewam in. Di saziya giştî de saziyê ku kutlê wan a hêjmarekî mezin ji xebatkara tê de heye, civîn jî ji wan re hatin lidarxistin. Civînê meclîsa hatin lidarxistin, civînê hêzê parastinê hatin lidarxistin, ê şaredariyê, ê KPJ. Wê karkira ê were lidarxistin, ev civîn giştî werin lidarxistin tê de bendê ku belediyê li ser were avakirin. Hate şîrovekirin. Însanê ku bibin nemzet dibê ku xwedî kijan pîvana bin ji bo kanibin bibin nemzet. Li ser kijan esasê întîxabê navxweyî û întîxabê giştî hatin lidarxistin û hedefa me ji întîxabê giştî wê çi bê? Hedefa belediyê ê çi bê? Projeya belediyê pêşerojê wê çi bê? Ev tişt bi milet re têne parvekirin. Di hundir civîna de jî tê parvekirin. Li kêlek vê hemlê civîna û serdana Broşûr hatin. Pênasa belediyê çi ye? Pîvanê belediyê çi ne? Belediyê li ser kijan proja xwe serrast bike û kar û xebatê xwe bimeşîne ev hatin belavkirin. Li hemû gel hate belakirin, li sûka hate belakirin, mal bi mal hevalê me ketinê û belav kirin. Hêdî li kêlekê vê yekê jî Flexê jî hatin çêkirin. Flexê mezin li taxa wê werin bidarvekirin, hatin bidarvekirin li piranî cihê, cihê gumane jî wê hîro werin bidarvekirin. Heya ku em bigihînin roja dew yekê Hezîranê em ê her tim di nav gel de bin. Em ê li sûka bin, em ê li kolana bin ji bo em hîn zêdetir gel teşwîq bikin. Gel xwedî îrada xwe be, gel bi îrada xwe Şaredariyê bi ser xînê û întîxabata bi ser xînê. Ev kar û xebatê ku tê meşandin giştî bi rêk û pêk, bi plansazî, bi tensîq, bi hevdu re tê meşandin. Di her beldekê de bi vê rengî kar û xebatê me tê meşandin. Em weke Jinên Efrînî em hewl didin yanê ku bi çi rengî bê kar û xebatê me were meşandin. Li kêlekî vê kar û xebatê tê meşandin piştî ku Eqid Îctîmaî Erebî êdî şaredariyê ber ve avakirina xwe, ber ve serbixwebûna xwe derê ji ber ku sîstemê belediyê wê guhartin tê de werin çêkirin wê bibin îtîhadet. Di pênc belda de îtîhadetê werin çêkirin, hevserokê werin avakirin, li kêlekî hevseroka meclîs jî were avakirin. Pîvana me yekemîn weke weke jin dibê ku serî sedî pênci di hundir vê sîstema şaredariyê nû de hevalê jin cihê xwe bigirin. Ji ber ku em dibên wekevî azadiya jin pîvana me ye. Li ser wê esasê jî ku dibê pêşengtî di her saziyekê de jin bikin. Ji ber wê esasê jî em ê di şaredariyê de dest bi vê sîstemê bikin û vê sîstemê em ê sererast bikin. Em hewl bidin yanê serî 50% di saziyê me giştiya de xebatkar bibin hevalê jin. Ji bo em kanibin hîn zêdetir bi ruhê jinê, bi edaleta jinê, bi wekeviya jinê em ber ve azadiyê gavin mezin bavên û ber ve azadiyê ve herin. Li ser vê esasê hazirtiyê me têne kirin. Di yazdî Hezîranê de, dewiyekî Hezîranê de, Întîxabê giştî wê werin lidarxistin. Sîstema întîxabata wê komîn bi komîn bê. Di hundir kantona Şehbe de 96 komîn me hene. Ji ber wê yekê jî sindoqê întîxabata ê li 96 komîna were dînandin. Di her komînekê de wê wekîlê mureşeha hebin li wê derê hazir bin. Ji hêlî mufewadiyê de mamoste ê werin eyarkirin ê derbasî ser sindoqa bibin û gelê me ê berê xwe bidê sindoqa herê dengê xwe bidê. Mufewadiyê bîtaqe jî hazir kirin di vê întixabê vê carê de. Întixabê ku hatine çêkirin ji bo însanek nerê du cara dengê xwe nedê ya însanek nerê dengê xwe nedê gor hêjmarê bîtaqê ku hatine belavkirin bîtaqa wê bi xitim bê ji bo întixabet nezîh û şefaf derkevin. Ev hazirtiya giştî di vê derê de hate kirin. Ev kar û xebatê ku tê meşandin bi moralekî mezin, bi coşekî mezin, bi hezkirinekî mezin ji hemû xebatkara de tê tê meşandin. Li kêlekî wê ku dema em li deriya dixin, dema em derbasî mala dibin ya em proşora bela dikin, îstîqbalekî pirî mezin ji hêlê gel de jî heye. Yanê di hûnê li Tirifetê dema ku proşor hatin belavkirin, moralekî pirî mezin me ji gel girt. Ji ber ku her derîkî ku heval lê dixînin ji bo proşora diyarî wana pêşkeşî wana bikin, dayikê me, jinê ku di wê malbatna de hene bi bi tilîliya ev heval pêşwazî kirin û proşor ji dest hevala girtin. Giştî hêvî dikin yanê ku beledîkî demokrasî were avakirin. Ku kanebê têkevî xizmetî gel û civakê ve. Ji ber ku hedefa me ji vê belediyê beledî bibe malê gel. Her însanek belediyê malê xwe bibînê, milkê xwe bibînê. Xwedî li nirxê şehîda derkevê, xwedî li nirxê şoreşê derkevê. Ev şoreş û şehîdê ku di vê rêyê de, di rêya azadiyê de, di rêya projeya netewa demokratîk de canê xwe yê ku herî biha li cem wan feda kirine, kirina qurbanî ji bo gelê me azad jiyan bike. Li ser xeta wê şehîdna, li ser pîvanên wê şehîdna em hewl bidin çi ji destê me derkeve em ê daxwaza wan, hêviya wan a em ê pêk wînin werin. Em ê vê întîxabatna bi serkeftinekî mezin bi ser xînin. Êrişê dijmin, pêlanê dijmin, hewldanê dijmin ji bo vê projeyê bi bin xînê em ê têk bibin. Rojane em ê çalakiyê xwe xurtir bikin ji bo em pêlanê dijmin û êrişê dijmin têk bibin. Di vê vê rojê pirî hesas û pirî zehmet de ev hazirtî întîxabatê yê ku têne kirin. Dîsa carekî din dijmin vê yekê qebûl nake. Rojane rojane em dibînin tehdîdê xwe li ser Rojava têne meşandin, êrişê xwe têne çêkirin, şehîd jî çêdibin, birîndar jî çêdibin. Lê em tiştê ku dixwazin bi dinya alemê bidin naskirin, weke fikr û felsefa Rêber Apo bi fikrekî cîhanî, cîhan giştî, dinya alem giştî dixwazin tecrûba û feydê ji fikr û felsefa Rêber Apo bigirin. Em dibên ev şarederî wê bibe mînakek ji dinya alemê re. Sîstema ku li Rojava were avakirin wê bibe sîstemekî dinya alem werin cem me tecrûbe û xibreta jê bigirin herin li cem xwe jî pêk wînin werin. Em tehdîdê dijmin tu carî em em gu nadinê. Heger dijmin çiqasa êriş bike, çiqasa tehdîdê xwe pêk wînê were, ev deh dew yek sal e di Rojava de em di nav rolekî bi vê rengî de jiyan dikin. Ji ber ku dijmin bi taybet jî dewletê Tirkiye û çete wê naxwazin projeya netewa demokratîk bigihîne armanca xwe bi ser keve. Em jî hewl didin. Em dibên projeya netewa demokratîk ya ku ji fikr û felsefa Rêber Apo herekî derket û hate kete pratîk. Em ê projeyê bi ser xînin, em ê projeya seroketiyê pêk wînin werin, pêlanê dijmin em ê têk bibin û têk derin, em ê azadiya Rêber Apo misoger bikin. Di vê întîxabatna em ê nirînê dinya alemê di milî siyasî de Em ê biguherînin, ê werin xeyrandin. Bi bi yekitiya me, bi bi hezkirina gel, bi bi dorpêçkirina gel li dor fikr û felsefa Rêber Apo, sîstema dijmin wê têk bibe, ê derê Îmraliyê veke û Rêber Apo azad bikin.